Weşana taybet ya Radyoya Erya Teze. Gudarên delal. Li Rûsyayê di hilbijartinên parlamentoyê Dûmayê de Partiya Rûsyayê Hevgirtî ferqeke mezin bi ser ket. Wekî tê zanîn Serokdewletê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn piştgiriya vê partiyê dike. Li gorî encamên dawî Rûsya Hevgirtî 54% ê dengan wergirt. Vladîmîr Pûtîn daxuyaniyek da û wiha got, Em dikarin bi wê yekê teqez bibêjin ku partî encameke baş bi dest xistiye. Li gorî encamên destpêkê Partiya Lîberalên Demokrat ya Rûsyê LDPR ku xeteke netewperest dimeşîne û Partiya Komûnîst ya Rûsyê her yek ji wan 13% deng wergirtin. Partiya Rûsya Adil jî bi qasî 6% deng bi dest xist û bû partiya çaremîn. Ev her çar partî jî Dûmayê de cih xwe girtin. Pûtîn piştî hilbijartinan tevî Serokwezîr Medvedev serdana Partiya Rûsyayê hevgirtî kir. Pûtîn navenda partiyê wiha got, Jiyan ji bo mirovan zor e, em zanin ku gelek problem hene ku nehatine çareserkirin. Dîsa jî me ev encam dest xist. Li Qirîma ku sala 2014 kete destê Rûsyayê jî ji bo Parlamentoya Rûsyayê hilbijartin hatin kirin. Li hêleke din parlamentarê Kurd Zelîmxan Mutsoyev vê carê jî hate hilbijartin. Siyasetmedarê navdar yê Rûsî birêz Zelîmxan Mutsoyev vê carê jî wekî çar carên berê hilbijartinên Parlamentoya Rûsyayê yê Dûmayê de bi ser ket û pênc caran serhev bû parlamentar. Zelîmxan Mutsoyev ji malbata Kurdên Êzidî ye ku li ser astê cîhanê û Rûsyayê di warê bîznesê de navdar in. Siyasetmedar û karzasê Kurd Zelîmxan Mutsoyev yek ji wan kesan e ku alîkariyek mezin tomerî 1,800,000 dolar pêşkêşî koçberên Şengalê û berê wê jî xelkên Kobanê kirine. Malbata Mutsoyev salên dirêj xizmeta çand û halxweşiya gelê xwe kiriye û di warê siyasî, aborî û entelektual de alîkariya bêhampe daye. Cihê gotinê ye ku Zelîmxan Mutsoyev ne tenê siyasetmedar û karzasekî bi nav û deng e, ew her wiha jî kesekî dilsoz û pêşewitê gelê xwe ye. Milet ti caran ked û emeka wî ya li ser gelê Kurd jî bîr nakin. Helbet jî serkeftina wî bi saya netîce bawarî, qedir û hurmeta nav hilbijarvana bû. Ji ber ku evî bi salan borcê xwe yê parlamentarî bi rûspîtî qedandiye. Bêguman mirovhizî, dilovanî û xemxweriya Kek Zelîmxan va bilind hate nirxandin. Encama hilbijartina wî li Parlamenta Rûsyayê de bû şedetiya avtorîteta wî ya bilind di nava bajarvanên deverê Rûsyayê ya herî mezin de. Zelîmxan Mutsoyev yekemîn endam e dîroka hilbijartinên Parlamenta Rûsyayê de ku bi ser hev pênc caran û yek şerêmê bi ser dikeve û dibe endamê Parlamenta Rûsyayê. Mutsoyev kesekî nêzîkî Serokkomarê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn e û endamê Serokatiya Partiya Yekbûn ya Rûsyayê ye ku niha ew partî desthilat e û her wiha nêzîkî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ye jî. Zelîmxan Mutsoyev Tbîlîsî paytexta Georgiya Kurdistanê ji dayik bûye û piştre li gel malbata xwe çûye Moskowê. Gudarên hêja gudariya hevpeyvîna me digel Parlamentarê Rûsyayê Zelîmxan Mutsoyev bikin. Kek Zelîmxan spas bo beşdarbûna we li bernameya Radyo ya Teze de û destpêkê de ji bo parlamentarbûna we bi dil û can pîroz dikim. Ji we re serkeftinên mezin, saxî, silametî, dilxweşiyê dixwazim. Zaf zaf razî me, zaf zaf razî me xwişka xwe Bêlayê re. Spas. Kek Zelîmxan, çawa min pêş de got, 18 Îlonê li Rûsyayê hilbijartina parlamentoya Dûmayê temam bû. Partiya desthilat bi ser ket û cenabê we jî wek kandîdatê majorîtar ji Partiya Rûsya Yekgirtî ji devera Novouralê bo cara pênca bûy endamê parlamentoya Rûsyayê. Cihê kêfxweşiyê ye ku cenabê we yekemîn endam e dîroka hilbijartinên parlamentoya Rûsyayê de ku bi ser hev pênc caran û ji yek herêmê bi ser dikeve û dibe endamê parlamenta Rûsyayê. Gelo we pêşbînî dikir ku hûn ê li hilbijartinê de bi ser kevin? Ji ber ku li vê herêmê li ku jî hûn bûbûn namzetê parlamentê ne reqîbê we hebûn ew jî bi zor bûn. Şerê me de ne merî bûm, bêla xwişka min. Ne kandîdat bûne. Bijarbûn tiştek hesan e bona endamê parlamentê. Merî nizane çi be. Lê me timê zanibû. Hekî tu soz didî wença milet pêşin. Soz gelekî sozê mêra be. Me çiqas soz dida wan cemaetî wî miletî wana timê me bar pir nemû me ez xwayî sozê xwe bûm. Lê min nizanbû hekî em hêsa bibin hekî temamiya Sverdlovskî Oblastê Uralê ji heft mandata ya me em ê pêşiya gişka bin. Gişka zaftir deng dane min. Ez dixwazim bojim miletê Urosêtê Uralê gişka re bêjim zaf zaf ez ana razî me. Wana ça 17 sala pêş de min bar kir heft roja îro bar ana sa alê min de maye. Ne me ez dixwazim bêjim hekî kandîdatê me me kê diçe parlamenta. Hemû dinyayê ku hebe. Merî gelekî xwayî sozê xwe be. Tu car bîr neke kê ana şanda wê parlamentê. Kê şanda parlamentê. Nema dîsa dixwazim gişka re bêjim zaf zaf ana rast ne. Erdê wira li zaf mezin e. Mesela bêjim Gurcistan 70,000 kvadratnî kîlometre. Belê. Sverdlovskê Oblast 200,000 kvadratnî kîlometre. Sê cara Gurcistan mezin e. Hêja erê bajarê me de ne tenê Peyroraz bû. 19 bajar bûn, 19 şehir bûn û 260 gund. Ya gelekî haqa nav wan gunda bigere ana re bigota. Yek alê min bû çi wana min nas dikir 17 sal. Belê. Wana min nas kir. Gotin yan çi xelq Zelîm Xan edî waştiya ye. Erê merikî nexira lê waştiya ye. Haqa dengê xwe da min û gişka zehf dane min. Hemikî hema ne tenê şabûne bêla. Paşê roja yekşemê te roja duşemê. Belê. Merî gelek êdî gid deynê xwe bide. Heva deyn bû. Rast e. Heva deyn ke heva gid deyn e. Nevin haka merî gelekî deynê xwe bide van pênc salan de. Helbet jî Birêz Zelîm Xan serkeftina we bû bi saya netîca bawarî, qedr û hurmeta nav hilbijarvanê we ji ber ku her 10 salî zêdetir e borcê xwe yê parlamentarî we bi rûspîtî qedandiye û encama hilbijartina we li parlamenta Rûsyayê de ev şehadetiya herî bilind bû di nava bajarvanên devera Rûsyayê ya herî mezin. Erê lê zalî ez bêjim mal da zarê min xwişka min wana nedixista ke serim. Çaxê malê re tele dixist, ji kurapê digot Zelîm Xan vira rûniştine dê gazî xwe bê bikin Zelîm Xan êdî derbas nebe. Her xwişkê min jî kurê min jî yê mezin wana nedixwestin. Wana digotin bavê me dost e, haqa sal wira ye. Belê. Wana digot bavo bes e. Te wana re digot xelk çi bêje. Hekî wana dîsa îtibara xwe manî ez ê bikim. Xwedê êsa xwest. Birêz Zelîm Xan di parlamentoya berê de hûn serokê Komîteya Parlamentoyê ya Pêwendiyên Rojhilata Navîn bûn û bi fikra we di parlamentoya nûbijartê de hûn ê dîsa li wî warî de karê xwe berdewam bikin. Dixwazim komîteta nav netewe de bixebtim. Ez te re bêjim bê li xwişka min. Parlament de ne tenê parlament. Emrê meriya wekî bêjim cî ne nav dide ne namûs dide. Parlament ku jî bixebite merî gelekî hayê sozê xwe be. Birêz Zelîm Xan hûn endamê Partiya Rûsya Yekbûyî ne û 17 sal e bêginî karê siyasetê ve mijûl dibin, ne tiştê veşartinê ye. Rûsya xwedî nifûsa 160 milyonî ye û dewleteke pir mezin e û li cîhanê dewleteke xwedî statuyeke bilind e. Ve çawa karî ev qas sal di vê regionê de mexsûs devera Uralê de pênc cara pey hev mandata parlamentariyê dest bînin, Di hilbijartina Parlamentoya Rûsyayê de ya îsal 16 partî û 5000 namzed ji bo navê parlamentarê Dûmayê têdikoşandin û proseseke dijwar bû. Kampanyê berî hilbijartinê jî pir nehêsa bû. Gelek şevê bêxew û bi sedan rastatinan digel bijarvanê xwe û bêguman we xebateke mezin pêk aniye û aha şikir hûn bûn parlamentar. Bi milyonan xelkên Rûsyayê car din mandata baweriyê dane partiya we û herwiha dane li we. Ji ber ku ne ji lîsteya partiyê pêş de diçûn, hûn wek majorîtar, wek namzedekî serbixwe tevî karê hilbijartinê dibûn. Piştî ku her tişt xilas bû, hûn çi hîs dikin? Ewa zaf tiştekî giran hatiye ser min. Ewa ne tenê tiştekî se hêşte tu hatî dîsa bixebitî. Ewa zaf barê giran e bêla. Dengê dersê dûr wa xweş e. Belê. Bêjim ez pê lîstê biçûma pê spîsko ew başka ye. Di çaxê tu majorîtar diçî ewa zaf tiştekî çetin e, zaf borcê giran e. Pêncê Gulanê partiya me vira primaries kir. Kê hêjaya kî here parlamentê bibe kandîdat. Hêja çaxê ez jî derketim ser primaries. Min hingê partî de hilda 86%. Paşê partiya me min şande ser majorîtar. Nema ez şerekî me hê partiyayê de bû. Konferanseke mezin partiyayê de bû. Kê here. Ewa du etap bûn. Etapek 86% partî dengê xwe da min. Paşê êdî em çawa çûna majorîtar êdî me wira bir. Birêz Zelîm Xan kîjan destanînê xwe hûn dihesibînin ya herî girîng? Destaniya min mezin, mala min e, neferê min, zarê min e, neviyê min e. Li dîsa hurmeta milet e. Eva zaf tişteke mezin e min re. Çaxê milet îtibara xwe te tîne ez hesab dikim ew zaf tişteke mezin e bona min emrê min de. Rast e hûn ne bi kota miletê me bûne parlamentar û ev serketin bi saya zanîn û şerezetiya we bû lê dîsa çawa parlamentar hûn ê pêwendiyên xwe Kurdên Rûsyayê re, Kurdên welêt re, Kurdên Sowêta berî re û rêxistin û partiyên siyasî yên Başûrê Bakurê Rojavayê Kurdistanê re çê bikin gelo? Hûn baş pê dizanin niha li Rojhilata Navîn rewşeke pir aloz û giran çêbûye. Pirsa nebûn û hebûna dewleta Kurdan derketiye meydanê. Hûn çawa parlamentarê Rûsyayê, çawa siyasetmedar û çawa Kurdekî dilsoz rola xwe di vê heyamê de çawa dibînin? Zayçadir, Xûn nabe Leyla Xanim. Mama çiqa destê me hatiye em ê heqa jî bikin bona miletê xwe jî. Partiya me Yekbûna Rusetê û Partiya Demokratîske Partiya Kurdistanê têkilî me zaf baş e. Em diçine mêvantî, ewna têne mêvantî. Pênc meh pêş de ewna hatibûne partiya me Yekbûna Rûsyê. Me zaf protokol jî nivîsî, me zaf hev re jî xeber da. Navbara partiya me de ya Partiya Dem Partiya Kurdistanê û ya Rûsyayê têkilîba me zaf baş e. Gelek spas. Em vê baweriyê danin ku şerê Sûriyeyê wê zûtirîn xilas be, wê şerê DAIŞ'ê jî wê temam be û aramî û aşitî bê li ser axa Sûriyeyê û Iraqê. Bi navê xwendevanê û radyogudarê malpera û radyoyê ya teze ez gelek spasiya we dikim ji ku we derfet dît, we dem dît û we werdeyê xwe pêşkêşî me kir. Em we dil û can bimbarek pîroz dikin û em hêvîdar in em gelek car û berdemaya xwe de rastî hev dibin. Zor spas. Ez jî wê baweriyê de me ku em gelek car radyoya we de rastî hev bin. Birêz Zelîmxan car din spas û rêzên xwe pêşkêşî cenabê we dikim û destxweşiyê û serkeftinê di xebata we di warê xizmeta we di karê parlamentarê Rûsyayê de dixwazim. Zor spas. Redaksiyona Rya Teze bi dil û can Zelîmxan Mutsoev pîroz dike bona serkeftina bê hampe û bi bawer di hilbijartinên parlamentoyê de û jê re tendurestiya baş, bextewariyê, serkeftinan û rozgara qenc dixwaze li karê xweşikirina jiyana bineciyên herêmê de. Guhdarên delal veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wî nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye heta nî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.